Alozî û Rewşa Xerab ya go Kurdên Bakurê Kurdistanê tê de dijîn hîn berdewama. Û Artêşa Tirkiyê bi hovîtî malên welatiyan bi gule û çekên giran armanc dike. Bêgotî deng ji civaka navdewletî tan hawira. Hin çalakvanan ji Bakurê Kurdistanê de nediyar kirin. Go rewşa mirovanî li Cezîra Botanya bi ser Şernaxê ve xerab dibe. Ji ber operasyonên Artêşa Tirkiyê û qedexeya derketina derve goşçardê heyva çilê pêş ve destpêkiriye. Heman çalakvanan dana zanîn gotan ha, hejmareke nediyar ji welatiyên Kurd jiyana xweş dest dana û birîndar ketine, ji bilî ku Artêşa Tirkiyê gelek xor jî tanha bin çav kirine. Wan çalakvanan dana zanîn goşçardê heyva borî ve û tanha 16 welatiyên Kurd bi guleyên Artêşa Tirkiyê jiyana xweş dest dana, di nav wan de 4 zarok bûn û 7 jin jî hebûn. Wan çalakvanan domandin goş ber tobarana Artêşa Tirkiyê bi ser malên welatiyan da. Tanha hejmareke mezin ji malan hatine wêran kirin û êdî welatî nemakarin di wê rewşê de bijîn. Ji ber vê yekê bi ala spî ji malên xwe derdikevin. Dago Artêşa Tirkiyê wan bi guleyan armanc nekin û berê xwe didine deverên ku aramî lê peyda dibe. Ji bilî van sedeman, nexweşxaneyên navçeyê ji amûran vala bûye û nemakarin pêşwaziya birîndaran yan nexweşan bikin û elektrîk jî li ser wan hatiye birîn. Li aliyekê din li sûra Amedê ku avbêtirî heyveke ku alozî û şer di navbera Artêşa Tirkiyê û girîlayên PKK de didome. Doh jî girîlayên PKK mayîneke li ser ya sûra Amedê çandibûn û tê de tirimbêleke Artêşa Tirkiyê armanc kirin. Gud encamê de du leşkerên Tirk hatin kuştin û yekî din jî birîndar ket. Li hêleke din li bajarên Nisêbînê jî hîn êriş û tobaran ji aliyê Artêşa Tirkiyê bi ser malên welatiyên Kurd de berdewam in û gelê Kurd li navçeyê bersiva Artêşa Tirkiyê didin û tanha hejmareke nezelal ji Artêşa Tirkiyê hatine kuştin. Ji bilî tirimbêlên gul ser destên girîlayên PKK de hatine têkşikandin. Rewşa go Bakurê Kurdistanê tê de dijî, hişt go bi hezaran ji malbatên Kurd, ji devmal, milk û warên xwe berdin. Ji bilî îşkence û kuştina go di derheqê Kurdan de pêk tê. Bêgotî kes ji Erdogan xwediyê xêza sor bêje çima.